Penaber vegeriyane nêzî ve 150 hezarî heta niha li Başûrê Kurdistanê. 1000 xêzan li Kurdistanê niha li Kurdistana Başûr maye. Ya. Ji doh ve şandekî me hate Silêmaniyê ji pêkhatiye şand ji Tevgera Azadiya Jinê Êzidî û û hevserokiya PADÊ û hevserokêt eşîra pêk dihat. Em dixwazin hinek hevdîtina bikin. Îro me hevdîtinek bi ofîsa Yonamî ya Silêmaniyê re kir û her em ê berdewam bin vê hefteyê îşela bi layanêt partiyê siyasî û û gelek layanê dî jî li pêşiya me em ê hevdîtina kin. Daxwaza me parastina a Şingalê Yonamî û her kes dema a Şingalê bike ji ber vê karîta bi ser serê Şingalê de hatî bi ser serê miletê me yê Êzidî de hatî û îro tehdîdê ê Tirka jî li ser Şingalê hene. Û îtifaqiya a nehê cotmehê ew jî eke çêkirîn wan divê dîsa planê ê danîn nêva hikûmeta Iraqê û hikûmeta Erbîl ji ber heke careke dî karîtek bê serê me û dîsa ji pişt me baz bidin me li destê hova de bihêlin. Xudan îradeyê ber Şingalê de mane ez bêjim te wekî YBŞ'ê Siryanî, Tevgerê Îslamî de.